Dilgeş Fatimê endamê Rêveberiya Heyva Sora Kurd ji stûdyo me mîvanê min e. Birêz Fatimê xêr hatî niha pêwîstî çi ne yanî pêwîstiyên bi lez çi ne ji ber ku ev demeke xelk edî testa PCR ji wan re nayê kirin çima nayê kirin û pêwîstiya wê yekê bi çi heye? Êvar baş bo we û temaşevanê we. Pêdiviyên ku ji bo laboratorya PCR gerek in, gorî endamê wê navendê kît, kîtê ku ew cîhazê PCR bi kar tînin û mewadê em bêr dibêjin ê îstixlasê yanî ji hevcudakirinê dema ev meshatana digihên gel destê we û enabîb yanî hemû pêdiviyê ê pêwîst ji bo PCR ji war gerek in û meshat, meshat evena ji dervî PCR em jê re bêjin meshat evena dema diçin gel xelkê kesê ku gumana tûşbûna korona ser hebe ew pêdiviyên meshata ew jî hene ew jî pêwîst in. Baş e ev wê ji ku derê bi dest we kevin? Yanî ev kît in, ev meshat in, ev tiştên din yên ji bo PCR in. Hûn ê ji ku bînin? Kî wê bide we? Ji kê dixwazin? Gorî zanebûna me yanî destpêkê gava ev cîhaz hatin kît û bar hatin. Ji xwe ew jî ji Başûrê Kurdistanê hatin destpêkê wek cîhaz. Piştî wê jî hinek munezemat wek Textorê Sînornas gelek munezematê dê tenduristî di demna de alîkarî kirin. Car caran jî Rêveberiya Xweser Yanî ew laboratora PCR girêdayî Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Niha ev nêzî 15 heta 20 roj e ev melzeme xelas bûne. Ew jî sedema wê ji ber tûşbûna zêde û belavkirina korona di ji meha 80 û vir de di vê salê de yanî rojane wek we diyar kir jî û ji 600 heta 700 tehlîl çêdibûn. Ji bo wêna jî ev Pêdivî cem wana neman. Niha peydakirina wan jî ji bo ger tu bikirê ya tu peyda bike gor zanebûna me Rêveberiya Xweser Desteya Tenduristiyê gelek têkilî çêkirin. Lê ema anîna wana pir zehmet e yanî ew gerekî ji em bêjin ji Ewropa bên yanî. Baş e hûn ji Başûrê Kurdistanê ev ev makîneyên testa PCR ji we re şandin, parçeyên ji bo wê kîtin û tiştê din ji we re şandin. We careke din daxwaz ji Kurdistanê kiriye ku wan wê alîkariyê bi berdewamî ji we re bişîne yan careke din bişîne? Me wek Heyva Sor me tim bangawazî dikir ji bo kê bê ku karibe alîkariyê bike. Bi spasiya we dikin. Lê bi rastî ê ku bêtir ser wê mexberê wek disekinê laboratorî Rêveberiya Xweser, Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser a Giştî ye. Ez dibêjim wa jî gelek daxwazî kir û hewldanê wa jî hene ku derbas kin yanî wek hûn dizanin rewşa Sûrî jî ne normal e yanî hîsar jî ser heye ew uqubatê ê navnetewî gol ser hene yanî hinekî zehmetî heye ji bo Hikûmeta Sûriyê tu alîkariya we nake kek Dilgeş? Na, ti hikûmeta Sûrî ti alîkariyê di vê mijarê de nakin. Baş e, yanî korona heye, belav dibe, dawî lê nehatiye. Baş e, ev pirsgirêk wê çawa çareser bibe? Yanî planek, projeyek ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê heye li cem rêveberiyê? Niha ew hewl didin ku va melzema peyde bikin. Wekî di em bêjin ji bo naskirina kesê toşî korona dibe testê ê serî hene yanî ewana li hemû nexweşxaneyê korona û li navendê me ê Heyva Sor û ê Rêveberiya Xweser belavkirî ne. Dema kesekî tûşbûna korona ser hebe ew testê seriya ji war çêdibin. Pîvanê wê jî hene gor wa pîvana dimeşin û textor jî hene yanî pîcik jî diriya em bêjin tebeqî mihwerî re û va testê seriya ew jî yanî tekîd dikin heta dereceyekê baş ku ev nexweş yanî tûşbûnê korona ya guman ser heye ya ne koronayê grîp yanî. Baş e mişkila oksîcînê hîn heye yan na li cem we? Heta astekê baş yanî di vê dema han de baş yanî baş peyda dibe. Hinekî em bêjin hinek navendê ê ku oksîjîn çêdikirin hinek xerabe bûn. Rêveberiya Xweser ê nexweşxana hinek çêkirin. Û. Yeka a xas jî hebû ew jî hinek pirsgirêkê we hebûn wa jî çareser kir ez dibêjim heta astekê baş peyda dibin niha. Hûn weke heyva sor dibînim yanî dibîsim hûn bi rastî alîkariya xelkê dikin çi di neqilkirina cenazan de çi di birin û anîna nexweşan de yanî li gora îmkan û derfetên xwe hûn dibin alîkar. Weke heyva sora kurd Xaça Sor a Navdewletî tu alîkarî ji we re pêşkêş kirine hûn alîkarî ji ku distînin kak Dilgeş? Nayê me hevalbendê me hene hinek munezematê navnetewî hene ev me re alîkar in. Û ji xwe ji bo giştî korona ne hevrêzî keyî di navbêna Heyva Sor û Desteya Tenduristî û va saziyên tenduristiyê alîkarî. Heyva Sor hevkarên me hene em di van mijara de kar dikin. Ew alîkariyê didin me wek em bêjin WHO tiştekî wisa berçav zêde nade bi rastî. De zor zor spas Dilgeş Fatimê endamê Rêveberiya Heyva Sora Kurd ji stûdya me ya Qamiş û mîvan bû. Gelekî spas.